ji çardê adarê vir ve li Şirnexê qedexe heye. Operasyona li Şirnexê di sê Hezîranê de qediye û heştê du rojan dewam kir. Dîmenên bajarê Şirnexê di rojên dawî de li ser torên civakî tên belavkirin û xuya dike ku bi hezaran xanî û avahî wêran bûne. Beriya operasyonê û qedexê hejmara navenda bajêr 57,000 bû. Lê neha ji 5,000 kêmtir kes li bajêr mane. Xalqên bajarê Şirnexê çûne bajar û navçeyên derdorê lê bi hezara malbat nehat konan da li derdarê Şirnexê dimînin. Saedet yek jwanek ku tevî zar û zêçê xwe neha di axurekî kevin de nav 20 konan de li nêzê Şirnexê dimîne. مولا مال الشرناخي بوكشالية بلاري بس تحتي له زورقو ما يتابع بيا تحتي حتى هم هون نفا حاريورا ونفو بعفورا ومع الصرديت ومع قرديت ولي عم الصريان بين بابود. Hêwiya wê Emîne jî gelek xemgîn e ku dibêje xaniyên zarokê wê tev hatine xwarê. شل بيجي سلام هولي بقى حي بخالي سي برازلاتي كوتاكي بيك بيتك كومري دارو معهم اوليج بونه هي ام عرض ما هاي ام باودو داي ما حيوان خالتي ام همي روكي اوني كي شرناق دا ما ربي بيتك خوتو هر كيش خرا بيتك خوني تشيكي خوني ما سيچو دويراي سيچو قاتي يا كوري من بنج دويرا اي نقل قلب دين عارضي يا كوري من ديوالي هر كيش خرا جدو بيش خرا بيتك خوني تشيكي تتجي هول راشل مامي تشكي ملام زامي كيفا تشكي تشاكي خدت علا نهي لعردي Tahir Uysal jî dibêje em bimrin jî bimînin jî ji ser erdê xwe naçin. Em bêne kuştin ji bilam sewxê xwe bîkuştin, em bimînin ji bilam sewxê xwe bimînin. Em hingî erve noçî, ev de cihê me ye, worê me ye. Cihê bo bû kolê me ye ve hezar sala em vê de jiyanekî vê de ya şemîşir bîma. Em ji vê de çîne kû de dîm, me kû de heye, me tu derînin ev de be. Dayika Emîne li ber pacê ji dûrî ve du kela li ser Şirnexê radibe temaşe dike û li ser Şirnexê bêlorikê diba. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Şirnex.